Pûtîn serokê Rûsya jî ku biryar bû ew jî were wê civînê de amade be nehat. Li ber vê yekê jî civîn pêk nehat. Heta niha jî civîn pêk nehatiye. Şandê her du welatan li hela jî li Stenbolê ne. Lê got çavrêtiyekî wiha em bêjin civînê dest pê bikin dibêjin. Zanyariyên zêdetir em ê hem ji Moskoyê werbigirin hem jî li Stenbolê werbigirin. Kamîl Şedadî li Moskoyê gel me dibe, Ramîn Stêrk jî li Stenbolê. Destpêkê ez ê biçim cem Kambîz. Kambîz me van demjimrên rabihorî de jî me gelekî nerînên te ew pêşhatên ku li Moskoyê hene me wergirtin. Pêşhatên herî dawiyê, axaftinên herî dawiyê çi hene? Berî niha jî te got ku civînê dest pê bikin. Hîç guhertinek heye yan na? Kerem ke. Belê dem baş. Sîma li gorî ku hatibû ragihandin ji Tirkiyeyê yanî ji Wezaretê Derve yê Tirkiyeyê hatibû ragihandin ku saet 10:45 pêwîst e civîna şanda Tirkiye, Amerîka û Ukraynayê dest pê bike û donzdeh û nîvan de jê Tirkiye, Ukrayna û Rûsyayê birêve biçe. Heta niha Nizanim hevkarê me Ravîn Stêrk dê zanyariyên bide ka civîn dest pê kiriye an na. Lê ew ê ku pêwîst bû dest pê bike zanyarî herî dawî ew e. Çi tê axaftin li Rûsyayê? Ez yanî nêrîna jêderên ku nêzî Kremlînê ye bêjim, Krem yanî li gorî ku li Rûsyayê tê axaftin, Rûsya êdî serkeftina xwe ragihandiye. Ji van trafîka dîplomasî ji ber ku Pûtîn ji pozîsyona xwe gav paşde neavêt, şande ku şandibû Stenbolê ye niha di gotûbêjan de ye, belam ew ê ku Zelenskî xwest ku Pûtîn têxe tengasiyê ku çû Stenbolê ku Pûtîn bê wê derê, belam Pûtîn neçû. Lê berevajî wê Amerîkayê jî yanî li gorî axaftina Trump, Trump jî piştgirî da Putin, ev yek ji bo Rûsyayê vê gavê wekî serkeftinê tê dîtin. Belam ev ê ku Rûsya destpêkê de Putin ragihandibû ku 11 mehê di nîvê şevê ragihandibû ku em ê 15 mehê şandeyê xwe bişînin Stenbolê cihêkê hevdîtin sala 2021 hatibû qutkirin ji wir dest pê bikin heta niha jî li ser eynî pozîsyonê ye û mercên Rûsyayê jî her wekî mercên seretayî ne ku pêwîst e hem raya giştî yê cîhanê hem Ukrayna Kirim wek herêmeke Rûsyayê qebûl bike her wiha her çar herêmên berê yên Ukraynayê Donetsk, Lugansk, Xerson û Zaporojye jî weke erdê Rûsyayê qebûl bike û piştre dîsa endamtiyê Ukraynayê bo NATOyê gere ji nav biçe êdî ev pirsgirêk nemîne û agirbest piştî ku li van xalan bê lihevkirin hingî bê ragihandin. Di wê demê de ye ku Zelenskî ragihandin ku donzdeh mehê em agirbestê radigihînin bo sî rojan û pêwîst e Rûsya pabend be. Heta niha ev agirbest nehatiye ragihandin. Yanî Rûsya ji xwe ji destpêkê de qebûl nekiriye û şer bi awayekî germ berdewam e. Îro her Wezareta Berevaniya Rûsyayê ragihand ku bi dehan dronên Ukraynayê li ser Kirimê, li ser hîn herêmên Ukraynayê hatine xistin. Belê çavê tevayî dinyayê niha li Dolmabahçeyê ye. Bawer im zanyariyên zêdetir cem Ravîn Stêrk Sîma. Rast e. Gelek spas dikim Kamîz bo zanyariyên cem te.